Pêşengê Şoreşa Rojava xwediyê ked û kesba sîh salan Fermandar Nûreddîn Sûfî di salvegera pêncemîn a şehadeta xwe de bi merasîmeke girseyî hate bibîranîn. Şervan û fermandarên ku li ber destên wî hatine perwerdekirin heval û hevrêyên wî tev li dora gor û giyanê wî civiyan û soza bilindkirina alaya wî dan. Şehadeta Rêheval Sofî di sala wînî pêncemîn de ji bo me cardî destpêkirina yan jî nûkirina soza xwe ye li hember şehîda û di şopa şehîda de berdewamkirina hetanî ku armanc û xeyalên şehîda pêk anîne. Ji ber ku Rêheval Sofî di pîvan de, di mebadea de, di meqayîsa de Ji bo me her tim wê bingehê hemû gavên me be. Wî jî bi vî rengî kar kir. Hem di avakirina saziyên Rojava de, hem di avakirina hêzên Rojava de, hev di pêşengiya pêşengtiya qewatê de xwedî rolekî vî rengî bû. Ji ber ruhekî pêr hebû, ruhekî merih bû. Tim moralî bû, tim hevaltiya xwe de li pêş bû. Çavî wî ji tiştekî nedişikest. Li her derê de cê hevalê hevalê xwe bû. Te kî derê bixwestaya hevalê hevalê xwe bû. Ji bo wê na niha ji bo ku mero hevaltiya hevalê Sofî bi bîr bîne rojê teng de her hevalê hevala bû. Û tu carî jî bi ewa xwe yanî ji nîtelîka xwe ji newiyeta xwe ji potansiyalê wî kêm nedibû. Nûreddîn Sûfî li bajarê Qamişlo ji dayik dibe. Sala 1990 dema ku xwendekarê zanîngehê ye, berê xwe dide çiyayên Kurdistanê û li gelek qadan dixebite. Dema ku zîlê Şoreşa Rojava lê dide, berê xwe dide qada şoreşê û pêşengtiyeke bêhempa ji hemû qadên şoreşê re pêşkêş dike. Şehîd Nûredîn Sofî ji bona Şoreşa Rojava yan jî Şoreşa Bakur Rojhilatê Sûriyê pêşengek bû. Hetanî roja îro em bi saya ked, berxwedanî, lehengiya wî û mêranî qehremaniya wî em dimeşin. Şehîd Nûredîn Sofî ji bo malbatê mîrasek bû û mîrasekî ji qehremaniyê, ji şoreşgeriyê hişt. Aver Nûredîn Sofî fermandarekî herî mezin bû. Lê tu carî ferq nexist navbera xwe û şervanekî de. Ked û keda xwe di tekoşîna azadiya Kurdistanê de pir e. Hem erkê xwe, hem keda xwe, hem tekoşîna xwe ya di nava gerîla de wekî fermandarekî efsanewî Rêheval Egîd heya Rêheval Xebat Dêrêk, Rêheval Rûstem Cûdî û a niha jî Rêheval Nûredîn Sofî. Nûredîn Sûfî ku zêdetirî sîh salan ji bo azadiya gelê xwe têkoşiya, îro bîranînên wî di dil û mejiyê gelê wî de zindî ne. Li Kurdistanê artêşeke wisa ava kiriye ku heta dawiyê ji bo serxistina doza rizgarîxwaza gelê Kurd û parastina destkeftiyên şoreşê, rêwîtiyeke dûr û dirêj di rêka têkoşîna azadiyê de pêşkêş bikin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Sofî tim sax û nêrmela ye.